Keçên aware xûlên fêrbûna karê karebê werdigirin da ku li dahatî piştbestinê li ser xwe bikin û jêderekê jiyanê jî bi xwe dabîn bikin. Em gelek me fayde ji vî ji vê dewrê kirin. Em karin kehrebê çêkin û karin mala xwe de çêkin û em karin kondektera çêkin û debla çêkin û tiştê kehrebê hemû. Ev dewra kehrebê em hatîne tê bi rastî me gelek feyde bo xwe kiriye. Yanî firqa me û kurka nîne. Em jî weke kurka zanin çêkin bo xwe. Em cakê em vegeriyan li gundê xwe em karin çêkin û em harîkariya mala xwe bikin, miletê xwe bikin. Ji bilî fêrbûna karî, beşdarbûna xûlan bo awaran delîveke bo xweşbîrvekirinê û kêmkirina bandoriyên rîdanên bi serê wan hatîn li ser jiyana wan. Her em wextê xwe deyînin ji yanî keaba li ba me çêbûye û nefsiya me teban em tên ji xwe re dişixulin û her îtîmada me ketiye ser nefsa me em ji xwe re dişixulin û bi cihûdê stadên me jî gelekê fikra me wesilandîne te xwe bireke gelekê qenc e şixulê kehrebe. Heve çi kare be singil fêz e. Xûl bûma wê heyvekê ye û beşdarbûyên wê 15 kiç in ku xelkê devera Şingalê ne û li kempa Ruwanged a Kincî ne. Hind ji wan şiyanên karkirin di kertê karebê de heye. Em dewrê wan a emelî û navarî, me navarî jî hey bi destpêkê em navarî bo tax bîn û piştî hingê em bêne ser borda û em emelî nîşan didin û her emelî jî de Em her mihawila dikin, her bo dibêjîn û heta dimayê baş û baş tê digehît. Em ji wê dersê naborin taban heker tê negehîtin. Hem duyew tê negehît em nîşan didin heta tê digehît. 22 kempên awaran li parêzgeha Duhokê hene ku zêdetirî 106,000 xêzanên aware tê de akincî ne. Hindek ji awarên nav kempan hevrikiya astengên jiyanê dikin. Û demê xwe yê vala bi fêrkirin û zanînê vediborînin, da ku di jiyana xwe ya dahatî mifay ji şiyanên xwe werbigirin. Eyûb Nisirî Rûdaw, Kempa Riwange.